Temaşevanê hêja îro em hatine mêvandariya seydayekî me hêja Mele Hisênê Êsî. Em ê jiyana wînekê û berhemê wînekê bi giştî bi bidin naskirin. Ew ê serpêhatiya jiyana xwe bêje em ê pirsa jê pirs bikin ew jî li gora pirsê me bersivê xwe li ser jiyana xwe bide. Înşallah hêvîdar im em alimê xwe bi vî awayî bi we bidin naskirin. Seyda tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê te na xêrê de be înşallah. Seyda bernama me em alimê xwe, zaneyê xwe bi gelê xwe didin naskirin. Em nekê jî weke projeyek em difikirin. Îro em bûne mêvanê we mala we ve em hatine cihê we, cihê we cihekî pir xweş e hêja ye. Yanî bêhna îlmê jê tê em ê bêjin. Em gelek kêfa me hatiye nixtana em va pirtûka dibînin û xebatê we me dîtin em kêfxweş bûn. Hêvîdar im temaşevanê me jî we çêtir ji nêzîk ve nas bikin. Ji bo lo em ji jiyana we dest pê kin, hûn ji ku de çêbûne, çawa çêbûye, we medrese çawa xwendiye. We ji me re bêje, navberê de lazim bû îhtîyaç çêbû ez ê pirsa kim. Baş e. Pêşî ez ê gotinekê rast bikim, hê jî ez devam dewam bikim da tekrarê çênebî. Te got wek xoceyekî ne were ya. Ev xoca ne peyveka îslamî ya û wek ketiye nava me de. Heta li Misrê wa wextê ku ew zanînê zanayê Yehûdiya Cihûya diçin û lawikê wa serê wa û fotorê wa vir de wê de digotin digot hake xewace. Xewace. Xewace yanî xewace ew ka wê ye pirjimariya wê ya ya xocê ya. Îca ji tirkî vêga bûye navê xoca wilo herekî peyvek ji ku anîna û nave kirine. Êma di li welatê me peyva me mela ye. Her kes bê mela û seyda jî wextê ku di ser dereca melatiyê re jî piçkî hebê weke feqê wî ya bin ya karibê fetwa bidê dersê dersa bidê Yani seyda derecekê ser melatiyê. Derecekê ê li ba min wilo ye yani ya belê belê. Yani seyda û heb seyda peyveka ew ê jî yeka wilo qedir qedirgirtinê ya. Ji wî şexsê zana re jê ew ê re belê ev yek. Na em tabîrê xwe gereke tabîrê me ê me bin. Ê welatê me bin, ê xelkê me bin. Malum madem ki em dibêjin em li hemberî pişaftinê, asîmîlasyonê disekinin naxwe gereke pêşî em xwe rast bikin. Xwe rast bikin û dem ew bikin belê. Serçava Seyda kerem ke xwe bide naskirin. Îca ez dîsa weke we got heyra Navê min dibe îro ji min re dibe Mela Sênê Êsî. Ez ji gundekî girêdayê Kircosê navê gundê me Êsê ya û Kircosê girêdayê Batmanê ve ya. Ji ya min piştî ku mekteba seretayî xwend û min xilas kir di 11 saliya xwe de Bavê min ez hilgirtim û anîme gundekî nêzî Batmanê ku bi jê re dibêjin Tilmis. Belê Seyda li gundê we dibistan hebû yanî ya fermî ya dewletê? Belê belê ya fermî ya dewlet çunku li gundê me gundkî mezin a di sala 46 de hatiye ew kirin. Hatiye çêkirin yani medrese hatiye danîn. Yani ew medresa dibistana seretayî hatiye danîn. Ev tena we dibistan xilas kir yani ya bêjin ya seretayî. Ya em ê bêjin ya seretayî min 5 sal min xilas kir. Sal kujan sal bû? Sal Xwedê ew zehf nayê bîra me. Lê ez texmîn dikim 69. 69. 69 bû, 70 bû, dua nava de bû, dua nava de bû, belê. Belê, hingî te dibistana seretayî xilas kir û Xilas kir, a bavê me ez hilgirtim anî me Tilmiz. Belê. Tilmiz, ez ê jiyana xwe bêm 40 kirî ez ê tevî wilo bêjim. Erê ji yanî. Bavê min wextê zanî me Tilmiz zanê çi bû, min got ya ji bavê min re digot terzî, wî bi xwe Nava gund de xwe hînî terzîtiyê kiribû, negot terzîkî ji va terziyê haham û şaham bû, ê gundiya bû. Pîne bûn, ew bûn. Îca ji min re şalek wî dirûtibû, bêcemekek wî ji min re dirûtibû û gomlek jî bavê min ji min re dirûtibû. Ji malê bû. Ji malê, erê ji malê. Û şekaleke ji vaya reş, şekalam reş bûn evê wilo rastî. Ne derba, derba jî piçkî ê bi qîmet bûn yanî. Vêga îro têyî em dibêjin qondera. Qondere normal hene û ê go îcê ê weka Togo vir de wê de îcê hingî darbe li ber va şekalê reş ew jî Togoya hingî bû. Bi qîmet bû erê. Û gorekek û wela ji min re di ev fanîle evê milqol ew kirîbûn. Ji bo ku ew ji ew ne ji malê bû wekî dî û ew jî ji min re xistine nava diya min nava bixçikê de. Belê. Ha yanî ji ew pola û zanî me Tilmiz teslîmî Seyda. Rehma Xwedê lê bê Seydayê Mele Sidqî. Ew ji gundiyê me ye, hem jî merevê me bû. Ez teslîmî wî kirim, wî jî li cem Sedeya Mele Faîq. Seydayê Mele Silêman hingî ew jî mela bû, Seydayê Mele Faîq jî mela bû. Lê Seydayê Mele Faîq ders didan û ez zarok û wiha bûm, min li wê dê xwend. Ê malûm ev zemanekî dewam kir pey re bi Seydayê xwe re çûm û hatim heta Sadla Gewra min li balê xwend pey re ez jê qetiyam. Çend sal teqrîben? Wela sê sala bû Seydayê xwe re mam. A du sala sê sala bû Seydayê xwe re mam. Ê di pey re ez hatime Encolînê li cem Seydayê Mele Abdullah. Abdullah Bamnîrî. Bamnîrî ku derê? Encolî gundekî Bismila li ber çemê Dîcle ye. Ji wê de çûme Sînanê min xwend û çûme min wezîfe xwe ya eskerî kir. Piştî min eskerî xilas kir ez vegeram dîsa vegerame Hicîra Feqa medresê. Ya ku derê? Ya dîsa ez hatime Sînanê. Sînanê cihê xwe. Li Sînanê di eynê demê de min dest Ji derve ve dest îmtîhanê ortaoxulê kirin. Min biharê qeydiya xwe çêkir û elhamdulillah payîzê min dîploma xwe ya ortaoxulê stand. Û bi zanebûn min standiye ne got yanî bi torpîl û mielme heta mielmekî ewkê hebû ê sosyalê navê wî vê gel tê bîra min navê Gulengul Xoce bû. Dihat ser min re sekinî digot zû ji bêje Tu şûna kê de tu dikevê sınava de. Ev îfadê te nê yekî ku mekteba seretayî xwendibê. Hera min got mezêna min aslinde unîversîte xwendiya. Lê belê. Lê belê hûn fêm nakin. Li gora Tirkî çê nabê. Heta min got li eskeriyê ez ew bûm, ez dibêjin yazıcı, nivîskar yanî ê bêlûkê bûm. Belê nivîskarê bêlûkê. Û yanî lê belê Heta dersa îngilîzî ez ê wê jî ji we re bêjim tişkî xweş e. Mielim ez wilo ez ji ber xwe ve bi xwe eliman dibû ne got çûme cem xelkê jî hat got got wela îlko ê birincî sinif da ber min sinfê ewil polê ewil got ser xweş dikim û mane dikim û vir de wê de ya polê duanî me ew jî xwend ya polê siyanî xwend got derkeve texta yek Wa însanê got ketine sinava de yek dernexistine texta cumleke xwend got vî cumleyê binivîsêne bi îngilîzî. Wala min nivîsî nivîsî milê got temam ez dîsa bera paş ve geriyam min çû virgulek xiste nabêna sayê û ewê. Got ew çi bû? Min got ev tî tirk bê arîka fêla arîkar a. Aha. Got noqte nedernivê ew dibû elametê pirjimariyê. Îca bû elametê jimar. Wala mêrik got ê dibê de were got ji te şubha em nekin. Min got bawer bike ez tev ji ber xwe ve sîn bûm min negot min xelkê jî ew kiriya. Îce mêrik wî jî deh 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 dane min her sirvekî deh deh deh. Wilo derbas bû. Wilo derbas bû elhamdulillah yanî wilo baş bû. Bû sala dê ez ketime sinavê Îmam Xetîbê. Îmam Xetîb min du sala de ew jî xilas kir çar sal. Çar salê lîseyê min du sala de xilas kir û ez ketime sinavê unîversîteyê min li wê dê ji bo ku madî duruma me em feqîr bûn em me nikarîbû ez herim li ciha bixwînim pêşî Qonya Yüksek Îslama Enstîtusu min qezenc kir min nikarîbû ez herim bixwînim îmkanê min tune bûn bavê min jî feqîr bû di vê navê de ez bûme melayê fermî jî. li gundekî. Îca Navê gund kerê bêjî ya? Navê gund tê bîra te? Ya Îndrîsa bû melayê Îndrî gundekî Bismile nêzîkî Batmanê ya. Melayê Îndrîsa bû me melayê wa. Bû sala dî dîsa ez ketime sinava tercîha min ewil û ya dawî Ev fakulta servekirî yanî ew ya azad jê re dibêjin yanî açık öğretim fakultesi beşa işletmeyê min qezenc kir xwe lê qeyd kir min çar sala xwend min sinfê xwe jî derbas bûm û dîsa bi zanebûn. Tiştekî tenê bêzanebûn çû di îngilîza sinfê dawî ew camêrkî alîkariya min kir ez vê ji bîr nakim lê wekî dî elhemdullah di muhasebeyê de jî iqtîsadê jî û di ewê de jî timam û yanî ew kêm jî bilind bûn. Belê ya. Ev xwendina te te bas kir de ji kengî zewicê dikarî Ew jî ew jî piştî ku de çaya xwe jî dikarî Erê piştî ku ez bûme mela salekê sala jî dikarî bê bêjî Erê ez sala îca 1980 de ez bûme mela di meha Nîsanê de. Salek û. Sê çar meha min bekar melatî kir. Tabî min li vir jî gelekî zor kişand. Min got ez ê bi dergistî me, malûm e hûn bikin nekin ez gênc im, xort im. Min got da wilo meyla kesekî baliyên ve çênebê û ez jî xwe muhafaza bikim. Min melatî kir. Ana jî gundiyên pir hecm dikin. Ana jî ez herim kî serê kopiriyê leqayên bêt pê mêvanê min ez mêvanê wî ma. Yanî min ferq û meyl nexiste navbeyna zengîn û feqîra de li wî gundê. Wilo ew vê ew dikin. Min şeş sala li wir melatî kir û pey re îcar li gundekî li wê de dibê xezûrê min Saleh Keya xwe deja melayê wa bû wesaet nava min û wa de wilo ev bi zewicî min 1981 de. Aha. Sê zarokê şeş zarokê min hene du jî rehmet kirine çûk bûn. Sê keçik û sê kurik. Keçika bes Îmam Xetîb xilas kirin û temam. Kurika jî yek jê a niha di Marmara, di Unîversîteya Marmara di beşa edebiyatê de, edebiyata erebî de doktor a, yanî doktor öğretim üyesi ya. Ew yek jê di vêga li Almanya ew ji mektebeke sosyolo sosyal polîtîk sosyal sosyal polîtîk ez navê wan nizanim. Wê dixwînê erê wê erê. Ew wiha ye, ew li wir dixwînî û xilas dike var ew ka du master du master jî li wir kirine. Lê dîsa got ev mekteb ke gelkî önemlî ye ez ê vê nakê bixwînim. Heta di Almanya de du mekteb tenê hene ji wê ne. Ji wê beşê. Ji wê wê beşê. Aha. Û wela yekî me jî li va daya dişixulê geh li vir û geh li wir û geh li wir ew jî carna serê me tê jêrê carna dilê me tê jêrê. Normal e. Lê baş e, normal e belê. Dixwazim jiyana medreseyê biçikî vekin yanî medreseyê de we çi dikir lîstikê we kitêbê we xwendinê we ê kurdî û êdî belê belê we çi dest pê dikir we çi dawî we medrese xilas dikir. Wellay medrese heqeten jiyaneke ku vêge hêjnûka zanim ku gelkî xweş bû. Hingî bi xwe nexweş bû. Çimku lewra me nizanîbû dinya çawa ye. Lê vêga Em di wê ferqê de ne ku e jiyana me ya herî xweş û ya ku bi kêf û bi eşq ew jiyan bûn. Îca pêşî wilo em çûn me mesela piştî ku ji gund hatim dest kitêbe kewt ku Ezî min li malê ji hinek li cem melayê gund xwendibûn. Ezî û Awamil û Zurûf û Terkîb û axir Suyûtî û Muxnî û heta ku bi gihane camiyê. Ev dikeve nav Ev ê rêzê ne. Na na ev ê serf û nahwê ne. Ê di pey re em ketine ilmê mesela ê wete'ê, ê belaxetê, ê eqîdê, ê îstîarê û ku mecaz û vide û ê mantiqê me ev jî yanî xwendin hinek. Û pere usul fiqih kitêba herî zor a min hindik jê xwend û min jê fêm nedikir. Giran bû. Giran bû. Heqîqeten giran bû û jê re şixulekî gelkî şixul lazim bû. Min jî min dît goze û nakim min jî weke hinek melayê dîtir heme wilo me nîvrê dev ji hê berda û min îcaze nestand. Seydayê min ne got nedane min, min bi xwe nestand. Ji bo çi min nestand? Min got wela ez ne layîq im. Çimku ew fikirî te got min got heyra çimku Seyda di wir de behsa wesfê mucazê xwe didê, dibê di ilmê usûlê de, di furu'ê de, di hedîsê de, di tefsîrê de, di fiqhê de û di fetwadayînê de min İzin dayê da. Tê wê manê, manê icazê ew. Tê wê manê icaze ew e, yanî min destûr dayê da. Ê hera min meyîzan got yek ji va jî li dor min tune ya. Min got Tişkî xweş e Seyda. Min got bi Xwedê ez ne layiqê vê ew ê me û hê jî vêga xelk ji min re dibêje xocem neden icazet carna tirka digot xocem neden icazet almîsî min got welleh em icazet aslandiya. Erê. Ev jî taybetmendiyeke wê ye ez bê mala te ve yanî însan bi xwe zanê. Belê belê rast e gerek e însan bi xwe zanibê. Di hedîsa Pêxember aleyh selatu weselam dibê Rehimallahu imra'an arafa qedrehu we weqefa indehu xwe dibê rehma Xwedê li wî meriv wî kesî bê go qedrê xwe yanî ewa xwe Kesayeta xwe zanibê û li cem wê jî bisekinê. Yanî zêdeyî xwe wilo zêde nahelfê ne bê ne wiha me ne wiha me na. Heyra me ev in. Xilas bû çû mesela ava belê. Piştî wê nakê ce min dest melatiyê kir. Ya fermî. Ya fermî li gund, gundê Îndrîsa sal 1980 bû got. 80 bû te gotibû rast e. Min şeş sala xwe li wir telebê me feqihê min hebû dîsa min desa wa dawa. Peyra çûme Kercosê, li Kercosê dîsa medresa min vekir. Elhemdulillah nêzî 65 telebê me hebûn. Hev her du camêrê Mela Ebselam Bêcirmanî û ew Mele Seyîd jî muderisê me bûn. Muderis bûn erê. Mele Mihemed dixwend li cem Mele Seyîd feqê wî bû. Û min xizmet kir. Mezê li wê dê min ez ê vê jî bêjim min xwest ku ez li wir ez xwe hînî ez piçikê elmê xwe pêş ve bim bi dersdanê. Lewra merev Ne bi xwendinê dibê mela, bi dersdanê dibê mela. Hedefa min, armanca min ew bû, ê min dît feqeh zaf in, îdara feqeha nabê, gereka hewceyî bi bal ku ez tişta kom bikim vir de wê de. Ê ez çi bikim nekim mecbûr min medrese teslîmî va muderisa kir, min got nê dersê bêjin. Her ez ê xizmetê bikim. Lewra hedef ku em hinek insana perwerde bikin. Hedef ne ew e ku ez perwerde kim. Bezê em em vêna xweşik ji safî bikin. Hedef ku em hinek insana perwerde bikin. Ne ku gereke ez wa perwerde bikim. Belê rast. Ev nekê ji bo berdewamiya saziya û kesatiyê jî gelekî tişkî girîng e. Yani tena însanek tenê xwe derxê pêş wek te got yani hîne dijî hîn nekin hîne dijî hîne dî hîn nekin ew berdewamî çênabê. Heta ez ê vê jî ev jî gelekî önemli. Ez rokê çûme Stenbolê yek hebû min ji bîr kir navê çûbû Pakistanê. Û kitêbek anîbû got me zêne gereka me vî îslamî di vê ilmî de ev kitêbek çêkiriye ke ka gereka em xwe bigihîne vê sewiyê felan. Û îca got em ê medresekê ava kin û em ê nizam çi bikin û vir de û wê de. Ez jî mêvan li wan guhdarî dikim. Min got gelî bira got çi ye tirk in tev. Min got vêka hûn ê dixwazin hûn hîn bibin hûn bixwînin ya hûn dixwazin hineka hîn bikin. Got na wela min dixwazin em hîn bin û vir de min got wisa got min got ev îş li vir xilas. Ez kê ji we dibînim hûn cihekê midûr in xwediyê sêçar dikanan e xwediyê sêçar îşan e karan e hê hûn ê bixwînin. Ya min got dej van qama berdin. Mezêne hûn bibine sebeb ku hûn hinek însanê xor perwerde bikin. Ê me ji me çû. Em nema karin. Ê ku bû xwedî wezîfe, xwedî zarok, xwedî îş, çû, ew çû. Yanî neçû bê jî weke berê hew Yanî ne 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 ji xwe çû yanî ew em nikarin wê meseleyê em bi ew bikin. Heta li rokê dîsa yekî ku xwe cem min got çi ya? Got dixwazim ez bixwînim min vir de wê de min got baş a. Min got çend zarokê te hene? Got sê. Dikana te got dikanek heye ez yekê dî vekim du do. Wisa erê. Ê min got naça kekê min û îca were da ez tekbîrekê li ser te bixwînim. Tu çûye, tu miriyê, hê tu dixwazî got tu bibê mela û alim. Ê got ev çi ye? Min got mezê Îmamê Şafî wiha gotiya, Ve men fatehu te'lîmu wexte şebabihî, ew kesê got xortaniya xwe de wilo ilm perwerdehiya xwe bifewtêne yanî wilo ji têk bidê yanî ji dest bidê fekebir aleyhî arbaen li wefatî çar tekbîra ser bidin ku miriye çûye îca em çûne ev mesele ew e belê a. Di medreseyê de lîstikê ku hûn dilîstin têne bîra te? Wellahî lîstikê ku em dilîstin nava medreseyê de bêlûte hebû. Tenê nexwendin bû. Na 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 na. Heman demê medrese Jiyaneke civakî jî ji wan de ji bo lîstikin tên bîra we ji me Erê gotibû êvareya înê eyda me bû. Roja înê tehtîl bû, betlane bû. Utla bû, betlane bû. Bi xwedê em li nava camiyê de em bi xwe re bêlûte dilîstin. Û li derve jî me digot birê. Bir hebû lîstikek hewlo bi kêlikê em lîst yanî hebû lîstik me çê dikir. Me digot bi kêlik sê kêlik mesela hewlo te ew dikirin wa jî kêlikê wa hebûn hinek li wir û hinek li vir tê her keskî pêşî kevirek te avêt. Wextê got te kêlikê wa tev bidana erdê Te qezenc kir wextê wa bidane te wa qezenc ew yek. Yeke dî jî dîsa dê hebin pênc wir pênc wir em birê dilîstin yanî kê. Zora kê bir. Ew jî lîstikek bû. Digot birê me digot birê. A bilê bilê. Pêşbirk navê ev wezin da. Û sêgavê dilîstin. Sêgav hebû yanî mesela ez ê bêjim sê gava tavêtin ka kê zaf pêş ve diçê. Ew hebû. Bi xwedê tişê îngê bîra me ev bû. Yanî bi taybetî te basa medreseyê û îlmê dike wilo însan bi Tenê li cihê xwe sekinî, rûniştî, tenê kitêba dixwînî tê bîra mirov. Ji bo li min pirsî, mesela Dîlan Mîlan lîstikê Ne min got bêlûta, ew bêlûta Dîlan bû. Zewqeke wilo bû, bêlûta wilo hinek li vî rexî û hinek li wî rexî û îca ev vir ve çûn ew jî pey re dihatine vê dirê ev yek. Û sê ew kabû eva ku me digot me digot sê sê çi bû sê Wala bi navê ji bîr ki vêga vêga dibê giranî wilo ew kirina yan yek pêşiya ew dike wilo diçûn. Ew di bêltê de wel hevdû vegeran stran. Erê erê wilo lev vegeran. Erê erê wilo lev vegeran belê. Belê Seyda li gora emrê wan dibêjin medresê de zehmetiyê ew feqîrî xîzanî we û feqîrî we dît ya de ji te nerîna gundiya li we çi bû? Xwedê ji te re bêjim Ji xwe tev feqir û zerûret bû. Yanî feqîrî bû. Xwedê gundiya gelek qedr û qîmet da me. Yanî vêga gereketî dibê em xwe ji Xwedê nekin. Yek ji va xebatê min jî wellehî sirf ji bo xatirê wa gundiyê dilsoj e ku feqî xwedî kirine û xizmet ji wa re kirine qedr û qîmet dane wa. Ew wa teva dikime şirîkê vê xebatê xwe. Ev yek. Îca lê birêne mesela ez ê wê bêjim bavê min wextê ku ez teslîmî Tilmis kirim bavê min vegeriya were baqanotek jî nexiste berîka min de. Yek baqanotek, yek weraqekek jî tune bû. Feqîriya dinyayê bû hîngê. Feqîriya de bavê min deh roja li nava gund geriyaye heta dehê weraqe baqanot peyde kirine ku heqê riya me em ji gund hatine Tilmis. Îca ew heta vegeriya û çû. Lê seydayê min Xwedê jê razî be hingê ew mezin bû melatî dikir melatiya Remezanê wilo wî ez birim û tanîm û ew yek. Şeş meha el Tilmiz mame çay bi devê me neketiya. Me çay nedixwar. Nava rojê ji xwe sibaha û nava rojê dew bû, mas bû. Û nan bû nava rojê ji xwe de û ew bû. Êvara wila xwarinê me xweş bûn. Wextê ku feqeha. We çê dikirin gundiya ji we tanî? Na na gundiya ji me re ew dikir. Heta me çû tanî. Wextê ku me di kabik şekir têxistene nav dewê xwe mastê xwe jî ew Yanî wê rojê weke ku bêje îro me hungu xwariye, me toq xwariye, yanî ya îro li gorî ya îro ew jî bû. Eyda me bû erê wisa bû aha. Me li ew kê dixwend saerta naveroja me şekir dixistine nav ava normal û dihelandin me nanê xwe diraştiyê, me nanê xwe bi wê avê divexwar. Îce feqîhne me yê ku efendî bûn, yanî yê mezin, yanî guya ew jî xoslî bûn, diraştine dehb zeytî ev çi lo lîmon tozî wa dixiste nava ava xwe de ew jî yanî modern xwarina me bû. Ew bîm qabî. Maleta ve seyda. Erê. Ji yanî bêjin li gora emrê û li gora wa salê hingê dinya ji feqîrî hebû. Bêjin em nekê tiştê normal ji qutan yek dibêjê. Em dixwazin bibêjin yanî însan bi çi zehmetiye jî ev ilim bi dest xistiye yanî mesela mala we ava li hember va zehmetiye jî we jê neberdaye we dewam kiriye û ilm aniye roja îro. Îca zanê di wir de nukteke ke ez dixwazim bêjim ez ê dewam li medresa re jî dibêjim hêjayê gotinê ya. Ilma gelekî zor bû. Ê xelkê ji me digot ya hûn ê xwên bine çi? Erê min gotin. Yanî wilo ev tê Di ewkê de, di ilmê sosyolojiyê de eva ku dibe çi faktorê ku meriv tişta bikin. Yanî yek tê navek wê di mehele basxinî jî yanî ew jî yek ji wê ye. Yanî ev ji wa faktorê xelkê me re ve, gundiyê me re ka tê xwe rê tê bipêçe. Bawer ke ê min şerma min ji bavê min hebû. Min nedixwest ku bavê min Xelkê zarokê xwe da ber xwendinê û bavê me ê birine kar û şixul û pere qezenc dikirin. Bavê me ez dame xwendinê û bavê min digel feqîriya wî min eyb dikir ez dev ji xwendinê berdim. Ku bavê bigotana kurê min dev jê berde min hema dev jê berda. Heta ez çûm min ziyareta xalê xwe kir. Xalê min jî alimekî baş bû. Rokê min jê got xalo wela tu qedrê vî ilmî tune û nizam çima em dixwînin. Got te got çi? Got qedrê vî ilmî tune ye çima dixwînin. Wilo got got rûne xwarzê ka rûne. Ez rûniştim. Got xwarzê mezê ez ji Ernasê hatime gundekî Bedlîsê ez melatiyê dikim. Got min negotiye ez seyîd im li vî gundî. Min negotiye ez şêx im jî. Tî şêxê Ernasê bêjin ya. Got lewra melatiya min îhtîyac nedîtiye ku ez xwe îce bi seyîdîtiyê û bi şêxîtiyê li vî gundî mezin bikim. Melatî besî min e. Got lê birine ev gund gundê şêxa ye jî. Got en ê zeîf karê min li milê xwe ke min bibê Bedlîsê û bênê girêdayê Bedlîsê ve bû û bêhna xwe jî neberdê. Lê bilê ku ev gundî çi dikin, ji mala xwe derdikevin çine çiyê. Êzinga hûr dikin, tênin ser pişta heywanê xwe têne devê deriyê me hûr dikin û dinijinin jî di hundirû de got xwarziyê min ev ne qedrê ilm e ev qedrê çi ye? Ez te dipirsim. Got ana me çine sulhekê bikin. Qeymeqam nikaribûye sulha we bike, qereqolê nikaribûye bike, keskî nikaribûye. Got ez melayê gund ez ê herim we lev bênim. Got em ne qedrê ilm e qedrê çi ye? Got xelk ê werê tê herê timamê gundiya ji ber te radibin ev ne qedrê ilm e qedrê çi ye? Got ji ez ê şîretkê ji xwarziyê xwe bikim. Ne got got tu bibê mela bixwêne. Bixwêne da tu bê zilam. Maşallah. Mesê ji bo got bibê zilam bixwêne. Got got te xwend tu bibê sola tu boyax bike, tu bibê solkerekî bi qîmet û bi şeref. Tu bibê hostayê dîwara, tê bibê hostakî bi şeref û ew. Tu çi wezîfe bikê tê bê yekî tu îce bixwêne nego ji bo tu melatiyê bikê. Ji wê rojê pê ve subhanallah Qetiyen melatî ew vir de wê de nehatiye şê min gotiye gerek e ez kitêbê xwe xilas bikim ez bixwînim û heta vê gavkê berdewam e. Mana te ve Seyda em neke weke îro jî tê gelek car erê ji xwe her bêşa zanîngehê dibê nexwîne ama tê îro ji bo zanîngeh ve tiştek bêjin dibê nexwîne ew te got yanî belkî xwendina zanîngehê ne tenê ji bo karekî ji bo însan ji bo însan ji bo însan bikemile têgihiştî bê heya wî ji civaka wî hebe ji bêjin derûnasiya însanîtê hebe yanî bibe însanekî kamîl aslında. Belkî em wênekê ji bîr dikin ji bo em tenê pera difikirin yanî got pera qizinc ke karekî bi dest bixê ji xwe mantiqê unîversîte ji xwe dibe însan perekî qizinc ke ama xwendin armanca yê sereke dibe însan bibe însan însanê kamîl. Heta mezê wextê ku min ew xilas kir unîversîte yanî ew beşa îşletmê zanî çi qas e di 87 de min xilas kir unîversîte. Di 87 de min unîversîte xilas kir wê gelekê min kîjan cî bixwesta bikarî bibime midûrek. Belê, li gora Ya tune bû hingî di wê ew ê de kes tune bû yê ku unîversîte xilas kiribûn. Belê, rast e. Yanî di nav mela de yek tune bû. Lê belê min çi kir, min heta cayek şanî min dan got vê dê bibe Seyman Şefî werhasilî kelam û tê torba kadro tê maaş torba kadro heye li ew tê bistênê û maaş kîza ez çûm min got vê gazê rojê 8 saeta li vir rûnim got hera min got wellahî ez ne rûniştim û ez newime Seyman Şefî li vir ya te pera berda lê birîna ez ê vê bêjim Min ew dahî min qîma xwe pê nanî û dîsa min melatiya xwe tercîh kir. Belê. Ji bo çi? Ji bo ku teleba li ser teleba ez bişixulim. Mala te ava Seyda. Mala te ava Seyda me jiyana te fêm kir. Em dixwazin werine ser meseleke dî ser zimanê kurdî û xebatê tê kurdî. Çawa dest pê kirin xebatê tê kurdî çawa dewam dikin dikare behsa wê nekê jî bikî. Belê belê yanî xebatê zanî çawa ya? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Azze Mesela ev a. Min got piştî di melatiyê de jî piştî got mela jî bûm di hişê min de hebû got ez tişt nabikim. Belê. Heta hingî jî min ji xwe re weke şêr na ez ne şair bûm. Belê. Lê min ji xwe re çê dikirin wilo çi amatorca. Lê bilê ê şêrê Seydayê me hebûn, ew ê we hebûn, min şêrê we ji ber bûn. Ez vêga jî gelek cara ez wilo kêfa min şêrê re tê û ez carna ez ji bo teleba ku ew dikin ez ji wan re ser edebiyata kurdî ez bê gerek hûn wiha bikin falan. Îce ji wê kêfa min dihat ku ez xebatekê bikim. Ji ber her pirsin seyda mesela gelek seydayê me hene yanî medrese xwendine ilmekî waye dijwar jî heye baş heye bê manî dibêjin. Lê belê nivîsandin nikarin nivîsiyadê nanivîsînin cê bêjin nikarin. Îca ez fikirîm yanî tê gereke nuqteke îlahî û tirske îlahî jî bikeve dilê meriv de. Belê. Ne got tenê daxwaza te. Mesela min wiha got, min got heyra. Ya û heft sala me li devê deriyê xelkê xwend. Xelkê qedir da me, qîmet da me. Heqîqeten û mela piştî ku em bûne mela jî dîsa xelkê qedir û qîmetek da me. Seydayê me helqa ta bû ew me re kir. Lewra çima ev ji alîkî teknîkî ve jî û ji aliyê wilo ew jî yanî em ê bêjin baweriyê ve jî yê teknîkî got em xwe bikujin jî çiqa bê em tirkî zanin em weke wa nikarin çimku nuansê zimana anca biçûkayî meriv nav wî xelkî de bimîne ku meriv karibê wa ew bike. Ji wê yekê min xwest got bi kurdî bên ê bi kurdî jî min got bere xelkê me rokê bêjin Rehma Xwedê lê bê, wê mezê ne feqê me bû, li filan gundî xwendibû, lê birêne mezê me, em ne poşman in, ew xwarina me belaş nebco, ew seydayê me bêjin, ew qa dersê ku be ji wan re got neçin. Îca heta ez ê şêrekî ser vê bêjim, seydakî me hebû, îca ji du feqê xwe aciz bûbû. Feqê wî jî melayê qenc bûn. Îca qenc bûn, xeletî, xeletfêmkirinek çêbûbû. Di navbeyna feqih û seyda da. Seyda feqa xwest got seyda werê kitabê Rîsaleyî Nûr bixwînê. Ê seyda jî alimekî me yê kevn bû. Wî digot qey ka ê wî berê bidine çê û vir de wê de. Û talî îca meseleke diqewimê axir a min vê jî îca wiha gotibû. Gotibû Dita sêv û dita mişmiş di baxê dil de min danîn. Heyfa wa di rûya qûta me berda qafê zenganî. Îca min got hîçû mese dersê te heye me ji me re nebêje heyfa wa di rûya qûta me berda qafê zenganî em xebatekê me ewekê bikin belê. Ew ji bo ku di civata Kurda de te melatê Kurd te xwendiye weke bêjin spasdariyekê dixwaze ji Belê belê spasdariyekê ji xelkê xwe re mezê dibe. Li vir de jî min gotiye di pêşgotina mealê de min gotiye. Yanî spasdarîka ya jî wefadariyeka li hemberî hem vî gelê me yî ku helqa hijmet kê û merse serê xwe dikin û qedr û qîmet dine me em xwedî kirin û wa seydayê me ye ku ders dane me. Yanî li hemberî wan. Xwezî ev hişmendî yanî bi seydayê dî re jî hebe yanî çunku her berhemek ku tê nivîsandin heman demê Em bêjin ji hêla dînî ve jî lîteratureke zengîn, dewlemend dihêlê ji me re. Mesela îro qenem behsa ê me klasîka dikin wek nişte em bêjin Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Feqê Teyran em nake ji xwe seyda bûn. Ji bo ku berhem nivîsandî îro em wan nas dikin. Yanî em nake heman demê ji bo pêşerojê ji bo însanê me goyê pey me re bên weke mîraseke, weke mîrateke hêja jî hêle û dewlemend bînê. Ji bo li xwezî ew jî binivîsin. Ji bo li bi taybetî tena ev berhem gelek nivîsand, te gelek berhem nivîsandin kêfa me gelekî tê û ji xwe ji bo hinekî hatine bare vê reportajên xwe dê ji te razî bîn. Dixwazim vê jî dewam bikin pirsgirêk muheqeq hatine serê we ji bo ku bi kurdî nivîsandine. Dikarê behsa çend pirsgirêkê ku wilo hatine pêşiya we ser zimanê kurdî? Welay zanî ji we re bêjim heşt sala em ser vê mealê sekinîn. Belê. Bi heşt sala ez û ev her du hevalê xwe yê li vê dê Mele Mihemed û Etê û Mele Seîd. Belê. Em diçûne Sultan Mele Mihemed Sultan Beylî melayê fexrî bû nê yê resmî jî bû. Belê. Û gundiya kesek nade heme ji xwe re melatîke. Xanî belaş bû em melatîke ji bo wê dikir. Bawer bike ez pêncih baqonotî pêncihî ez ji Meletiya diçûme Îstanbulê. Mehekê em man bi wî pêncih baqonotî. Belê. Em mela Mela Mihemed bûn pîreka wî vêga jî ez spasiya wê dikim. Got rokê nego em feqîr in, em wiha ne vir de wê de. Wellehî carna şîva me, naveroja me û sibaha me şorbe bû. Em her sê jî feqîr in. Ê en zengîn ez bûm, ez nîv emeklî bûm. De wilo hesêb bikin ha ez pêncê baxlotî çûbûm wilo. Neyse mektêba xwe xilas kir me got em ê li çapê xin. Yaw kesek tune, kesê alîkarî nake. Em jî ne alimî ne parsek ewlo weke xelkê mûlo qurûşo qurûşo na. Em bê heyra xebat ke weha ya kerem kin bikin. Heyra em kitêbe nedine me. Berel teb'ê kevê hûn çi dikin bikin jê ne wilo bûyim qamî na. Heta em çûne cihna jê. Me got, me zê ez zanim hûn ditirsin, ji bo ku navê we dernekeve, em em navê we nabêjin, wellehî em ê muhafaze bikin, na kesekî na ew nekir. Talî îca ev gotineke min heye ez ê vê gotinê jî bêjim, me got heyra ka em çi bikin, em fikirîn fikirîn, em min got hêdî em hene cem va kurdewarê xwe vayê me yê çap. Wela em çûn, em çûna Enstîtuya Kurdî ya Îstanbulê. Selam aleykum, aleykum selam. Heyra me got me mealeke kurdî çêkiriya. Îca heyra em didine we. Ya û ji vê ew ê Zebûr derket, Tewrat derket, Încîl derket, de berê Quran jî derkevê. Heyra win ji xwe re lêxin. Em dawa heqê telîfê jî li we nakin. Bere ji we re bê. Ê weleh ku we îşkî pîroz kiriye bi qedr û qîmet û vir de wê de bi şeklekî edebî yanî edebiya bajarvaniyê ya ne go wilo ya ewkî ne a go yanî go na gov ne îşê me ya em ê tiştê dî lê dixin baş e. Ya min go Xwendina tiştê ber dînî. Erê min go kam hene va cem va birayê xwe yê musulman. Em hatin me go gelî birayê musulman go çi ye me go heyra me tişkî wiha kiriye lê birê me aleke kurdî ye vir. Mala kurdî a go ev çi ye yaw? Go win navê çi ye? Win bûne PKK'lî, win bûne Apocî, win ji dîn derketina. Kuro min got vêga go me Qur'ana pîroz me tercumeyê ser zimanê kurdî kiriye em ji dîn derketina. Erê û îca hindik mabû li me xin me bikujin. Me zû me ji wê dê jî baz da em çûn. Ê me got heyra em û ev tirk em hezar salî em birayê hev in kam hene cem va birayê xwe yê tirk. Wela em çûne me got gelî birayê tirk got çiya me got heyra me xebat ke wa ke ya got bu şimdi nerede çıktı ya siz Türkiye'ye bölmek istiyorsunuz. Hûn jî dixwazin Tirkiyeyê ew bikin vir de wê de û wa jî berdame me pişta stûyê xwe xwerand ji her sê ca em hatin em le fikirîn em çi bikin. Bi Xwedê me tê tirk dibêjin dibê me em di dibê di goştê di rûnê xwe de bû qelîlo a em jî heliya me di rûnê xwe de em heliyan û bi Xwedê me çêkir. Îca meltebeyê qız û vir de wê de perîşan bûn ya di dua guya me lê xist me got em ê lê bixin. Me lê xist di 2013 de miltebeyê xist 12 de miltebeyê xist teb'a dua. Min deynê xwe yê metbeeyê 2017 de min bi zorê dan. Maşallah çiqas zû çêbû. Aha yanî ew jî dîsa bi vir de û bi wê de û yanî bi bi xwe avêtiye xwediyê xwe û alê xwe bûyî miqamî. Deyndarî yanî. Belê belê. Yanî gelkî zor e perîşanî me kişand û vêga jî wilo ya. Yanî vêga jî got na ew eşqa me ya li hemberî zimanê me û li hemberî xelkê me bê ne ji wê bê wele kes vê îşî nake. Yani tu vê zaniba. Em fedakarîk lazim e. Fedakarîk lazim e. Me zêde bawer bike ez diçime heta yekê şevê li mal dixebitim. Ez û kuflet carna bi serê hev ew dibê çavê te ew bû tu ji Xwedê bitirsa û vir de wê de wir hasilî kelam yanî ber min dikevin camê a ê sebra min jî naye ez bêya me şixulekî bikin karekî bikin ji xelkê xwe re li vê dê jî me zê ez tême vê dê dîsa li vê dê jî em ji xwe re dişixulin em ew dikin hevalê xwe têne cem me yanî got ne ji eşqa zimanê me bê û ji eşqa xelkê me bê got em xizmetekê ji wan re bikin bawer ke derdekî me yê tir tune ye. Û meriv ewk nake yanî. Belê Seyda. Mala te ava. Weke pirsekê dî we ev der weke navenda lêkolînên Quranê ava kiriye. Belê. Ev avakirina wê çend sal çêbûn û xebatê we çi ne? Wellahî zanê çawa got a min got hîca heyra her tiştê min wiha ew kin vêga timamê jiyana min aslinde macera ya. Belê Seyda. Yanî çilo macera? Min xwe avêtiye min ne gotiye ka ev ê dawiya min ê çawa bê û çawa çê bê û ê çi were serê min û min min va mesela nerêtiye. Hema wilo min dest pê kiriye. Ez hatime Batmanê min got ez ê cihekî xwe vekim sebra min nayê. Ev sal kengî bû? Sal berî niha îro çiqas e? 26 e, 2026 e. 26 e ne wilo ez feqîm dikim 2015 hewa da bê. Belê 15. 15 hewa da. 11 sal lo çêbû. 11 sal. Ha 11 sal tişkî lo çêbû. Lê belê malûm e salkê di sala jî ma hê ev neh sal deh sal me çê ew kiriya. Bi rêk û pêk bû. Erê bi rêk û pêk kazê cihekê xwe vekim falan. Wela de dema ew kir îca hatin xelk hate dora ma. Ya guherê temam tê cihekî vekê Te kiriya wê pêde kir tê çawa wê dê îdare bikê. Erê. Aha min got zanê çilo îdare kim got a. Min got yekê telefonekê bidê min Mela Sên çiye tu li ku yî ez ê be li birwa xwe me yanî li nivîsgeha xwe me. Cihê xwe me. Li cihê xwe me. Ê bê vaya ez têm. Ez ê bê bi xêra xwe her tê nanekî germ jî bi xwe re bêne wera. Ew ê herê firnê nanekî germ bêne û dênê wir. Qasekî diyê gidiyê telefon bide ê bê. Vaya ez têm. Ez ê vê bi xêra xwe got hatê petix kimê cefanê bi xwe re bêne. Wiha wiha em ê ew kin ma lev têne yanî em em ê bi formalîte ew bikin ne golo resmî û wiha û vir de wê de înşe û elhemdulillah yanî ez vege cihê me hên bi hên bêtir me xweştir kir bêtir xelk me nastir dibînê tên gelek cara mesela Îce însanê me yê kevn wê roja hem miftiyê me yê kevn 3-4 care tê vê de kêfa wî tê dibê wela kêfa me hat ê me yê Batmanê me re cune. Ilmê ji vir tê. Erê mesela yanî ew erê û elhamdulillah ew dikin baş e belê. Milet Seyda di bin navê navenda lêkolîn û Kur'anê de Ha çima me ev na tercîh kir. Erê ew jî xebatê xwe jî. Belê xebat. Pêşîna dikare bêje. Erê bes na na te dît Navenda Lêkolînên Quranî, qisa ne Quranî, Quranî. Yanî çiqa tiştekî go girêdana wê bi Quranê ve hebe lêkolîneke li ser wê ye. Mana wê ew e. Ev tê çi miqamê yanî go fiqih jî tê de ye, hedîs jî tê de ye, exlaq tê de ye, siyer tê çimku Quran ve jiyan va ye. Ne wile jî yanî a. Heta ilmê Ilmê civaknasiyê ew ê herê em vê naşixulin lê mesed ev jî tev dikevne bin de ez vê dibêjim a. Feqet ez tewsiya min ez tercîh ez tewsiye dikim li gelek mela ez vê ille hinek kitabê ilmê civaknasiyê bixwînim. Belê. Sedet vê navberê de ez jî civaknas im. Gerek e hûn bixwînin. Ez jî li her derê dibêjim yanî herî. Min got lê birine gelî mela ez ê ji we re bêjim. Ya win di taziya de xeber din xewa min tê. Win xutbê dixwînin xewa min tê. Lewra tiştê ku cemaet dixwazê yanî ku cemaet hewceyê wê ye win nabêjin. Belê. Dûrî cemaetê ne. Dûrî cemaetê ne. Win gelkî daxwazê cemaetê, ewa cemaetê win gelkî wê ne. Gereka naxwe em ilmê sosyolojî, ilmê civaknasiyê bixwînin. Ka eceba em çi bibêjin, ka ev xelkê me muhtacê va çi be. Mesela. Illehî hûnê rabin li mêj û rojî û hec û zekat. Ya mêrik ji xwe rojî ya Rojî girtiye. û hatiye camiyê tê dîsa behsa li mêjê bike. Ku ro li mêj dike ji xwe va li mêj dike bi hewceyê ku jê re behsa li mêj bike. Rast e Seyda. Ne wilo Xwedê ji te razî be. Hatiye li mêj dike li wê derê. Aa yanî ev tişkî xerîb e a. Diçina hecê li ba Kabê behsa hecê dike. Kuro kurare mêrik ewqa pere xerc kirine hatiye vê dê hecê hewce nîne ti Zanê çî hatiye. Lê belê di di Quranê de nêzî 200 250 ayetê ku behsa îbadet dike heye. Lê 1200 zêdetir ayetê ku behsa exlaq dike kesek behsa exlaq nake. Belê, ahlak jî civak yanî. Û ahlak civak a. Mesela gote ku ahlak Danûstandina. Danûstandina yanî jiyaneke bi civakî ya. Îca bi heywana re, bi insana re, bi navê çi ye, bi bi siruştê re, bi bi karmenda re, bi navê çi ye xwedî îşa re ne wile ya. Yanî ji sanat re, ji zanat re yanî temam dikevine nava meselê de. Ha kesek behsa exlaq rokê nake. Îca ji wê gerek e min got meriv ilmê civaknasiyê xwe ji xwe xwedê û ser bisekinê belê. Belê Seyda mala we ava sohbete gelekî xweş bû. Bi rastî jî em jî qenaat vê de bêhna me jî fara bû yanî me bêhna ilmê tê yanî devera ku ilm lê ye bêhna yekî jî fara dibe. Yanî ew tiştê ku em bêjin rojane yekî meşgûl dikin çikî li derve dêrî man. Ew jî xweş e. Ew jî xweş e. Erê xweş e vê carna îhtiyaca însan e bi vê em bêjin sekinbûnê heye. Newe dîsa axir we feqêtiya me anî bîra me, we rojê me yê melatiyê anîne bîra me, ew rojê ku em ser malê dişixulîn, ew zehmetiyê we anîne bîra me, ew birçîbûna ku me zikê xwe wiha dikir û tiştek tune be ku em bikirin we anî bîra me. Heqîqeten Yanî ya Rebî tu ji bo xwe bigerênê ew ke. Lê ez ê vê jî bêjim heqîqeten her tişt tê min got gereke evîndariyek yanî eşqek bikeve dilê meriv. Bawer bike gelek cara mesela min ji kebaniya xwe re digot ka ji min re ew kê bêne neskafekê ji bo ku xewa min wê qehwekê. Dihat li ber serê min sekine li ser masê me ha digot Vay vay min qehwe te danî ez wê nabînim zanê ku ez dengê wê nakim. Hewlo li serê min dixê bi Xwedê dîse na û dênê û diçê dibê ma ez ê ber te re bim yanî ew jî xwe diqeherînê diçê. Carkê dimeyzênim got vaya heylo qehwa min li wir e. Sar bûye eyn bûye weke avê. Û min ez pê nasama. Weke çaya me yin Weke çaya me yin ez pê nasama. Xwedê gelek cara ez ê wilo li ser ew ê bûm min meyza got melaya sibê bê Allahu Ekber. Gelek cara. Yani ez bêjim got ne wilo Xwedê Teala ew aşq bêkê nebe çê nebe. Nexistibane dilê min de ji bo ku ez bime em vê Quranê em xilas bikin û wilo bi zimanê Kurdî em ew bikin. Wellahî ne mumkun bû. Yani ew teada û izyeta ku me ber de ez bê ne mumkun bû ku meriv kar bê ew bike pêde. Em sede mala we û destê we sax be Xwedê keda we pîroz bike û encamaneke ji tiştê xweş dide. Sede weke dawî helbesteke şîîreke kurdî ya klasîk e ya we wilo warê bîra te weke diyariyekê dikare ji temaşa we Wellahî hene hene ê wilo pir hene. Kêfa te were kujan Îce zanê rokê em çûne Kurdistanê. Min got em Zaxo, Unîversîteya Zaxo gazî me kiribû ji bo li ser wilo melayê medresa û vir de wê de dîsa ser va wê em çûn tê va ewa wa jî yek ji me re dabûne dera hat tiştek hebû wê. Werhasilî kelam Min got ka leh gereke win alîkariyê rektor win got çi got ter destê wî de ye min got win karibin min û wî pev bidine ew kirin naskirin. Wela camêr wela yek çû ew kir û got vay rek ew li di oda xwe de lê benda te ye. Wela wextê ez çûm mêrik ji ber min vir rabû hat malûm e wa ne weke got batmanî Ya jî gundiyê me li min meyzê nebû çavê camê li meyza got ev jî yanî zanayek e û lêkolînerek e wilo hatiye ew bike wî qamî erê erê ji xwe mêvan in û hate pêşiya me ê got kerem ke mamosta em rûniştin min got wela ez hatime gazinekê ji we dikim got kerem ke bêje min got lê birine gelek xortê me kurd têne vir ji xwe wextê got têne vir li ser navê we Di derî de hê pirs tê xistin. Ha ev çi me diçine wir dixwînin? Erê. Ê got têne vir wir jî li wan nabine xwedî. Belê. Lê birêne min got mezê tirk diçin ji Efrîqa feqîra belengaza tênin bê pere dine xwendin Belê. ji bo ku wesibey dest bi belkî bibine xwedî wezîfe li wan da da berjewendiyê wan pêk bînin. Belê rast. Çi me hûn va îşa nakin? Yanî wilo ew bû. Sekinî. Sekinî. Îca roja paşî dîsa di ewkê de, di ewka ûtêlê de bes bi vayê biyanî re yanî bersivek dan. Ewkek yanî civînek ew kirin. Min jî xeber da. Li wê dê gerçi xeberdan min bi dim didom kirin yek. Ji wê civaka me re min got bi zimanekî sekuler û li te diaxivin. Ev ne tiştekî xweş bû. Û min got îca ez cenabê Hogir re ez vê dibêjim. Min got ey kurdê şiyar jan û stêrê xwe dirêjim, esrarê xwe bêjim tu ji her merda re bêje. Destê we kin e lê esl û cergê we dirêj e. Arvanê xwe bênim di tenûra xwe de bipêja. Esasen mesajeke kûr min dayê da. Yanî bi çi? Yanî ez ê telebê me yê werin win di tenûra xwe de bipêjin û bikine silam ji bo xwe. Ne wilo xwe dişte razî. Ew çû. Ez ê yeke din jî bêjim û bes e. Rokê ez li ev Mela Ebdulhekîm wa ewa wa li ewê bû li vê cada yekem. Yekemîn kutubxana wa. Min meyzan du xort behsa ew ê dikin, behsa edebiyatê dikin û ew ê dikin û werhasilî kelam. Min got xortine û ji ku ne yekî got ji Batmanê me, yê din jî got ji gundkê dî me. Min got kêfa we pir ji edebiyatê re tê, got belê. Min got hûn çitor got min li Erzurumê fakulteya edebiyatê dixwînin. Min got hûn weke kê dikin? Got min weke mesela Fuzûlî û Nabî û nizanim çi û gotin gotin. Min got zanim Fuzûlî kurd e? Got na, wala kurd e. Nabî got ew jî kurd e. Na wilo. Heyra min got dev jê birek min got pirs ke ji wan got bêje. Min got hûn qet fikirîn got yanî edebiyateke kurda jî heye? Edebiyateke kurda? Got na wala. Got me heye? Min got de ka min guhdarî kir. Min got îce min got min got îro ji derba xencerê lazim biêşanî mela, teşbîhê zulfa dîlberê lazim perîşanî mela, lazim biêşanî ji dil bê hed perîşanî ji dil. Teşbîhê buryanî ji dil billah ne însanî mela. Min got çawa bû? Ya got Seyda super bû. Ê got ev vêga ya di ku de daye? Min got dîwana Melayê Cezerî de heye. Got me li vir heye? Min got carê ji xwendiyê kutubxaneyê pirsan. Ew eydê wa ye. Wela herêk yek kirî. Lê birêna min got senetê bihatiya xwe bivegerin, bizîvirin. Kuro min got ev ê dî jî tev kurd in feqîr e, rê li ber wa girtine mecbûr mane got çûne tirkî nivîsîne. Îca hiş xwe hebin ew bikin. Wela ha mesela ev. Mana te ve seyda. Bernameke zêde têr û tişî bû. Em gelek tişta ji we hîn bûn. Û înşallah temaşevanê me jî jê îstîfade bikin. Xwedê ji we razî be înşallah. Ser navê Şalom TV em spasiyê xwe ji we re dikin mala we Xwedê ji we razî be. Temaşevanê ji hêvîdan ev bername me bi dilê we be. Sohbeta me bi awayekê em bêjin serbestî bû. Bi çate dilê me me hema tişt Seyda pirsî Seyda jî bi awayekî çate dilînekê hate devî wî û ji me re got bi we re me parve kir. Înşallah ev xebatê bi vî awayî xebatê Seyda dewam bikin û hûn jî rokê hûn bixwazin karin bibine mêvanê Seyda cihûnekê pir xweş e. Çaya hewînekê jî xweş e hûn karin werin. Em spasiyê xwe ji we re dikin. Heta bernameyekê din bên di xêrê xweşiyê de û bibin abone ji bîr nekin. Kanala me jî bişopînin bi xatirê we.